Sekretera Giştî ya Partiya Ciwanan ji bo avakirina guhertinê Perwîn Îbrahîm niha ji Şama paytexta Sûriyê ve bi awayekî zindî bi me re ye. Perwîn xanim dem baş. Ev kî bûn ku êrîşî te kirin? Silav û rêz ji we re ji paytexta Sûrî Şamê. Em yanî ke partîk û seroka partîkê me gava ev nîzam hat û ev hukmê întîqalî hemû partiyê Sûrî yanî hel kirin û cemidandin. Dengê siyasetmedara gişa giş yanî bela kirin. Ê me bi xwe bi rastî me hizba xwe hel nekir. Me beyanek derxist ino ê me em yanî em dijî nîzama Beşar el Esed bûn, em derdiketin îtîsamata, hawilandin hizba me hel bikin, em îtîqal kirin çend derba. Me got em gava ev hukmê întîqalî rast bi û ji bo Sûrîk nû bi em ê pê re bin. Bes me dî li ser erdê tiştekî wilo tune ye. Û ez dixwazim di riya Rodaw re dengê me her hemû Kurd a. Wek berê gava gi Kurdê Sûrî me digot divê bên heqê xwe ji çavê nîzam derxînin. Lê lê Perwîn xanim yanî tu dibînî ev êrîşa li ser te hatî kirin îşev tu birîndar kirînî di vê çarçoveyê de ye. Bi rastî vê dawiyê me gelekî kitiband ser mesela gava ev keça Kurd Naz cilê Kurdî li xwe kir û derket mijwar got yanî ino çima keçik Kurd û cilê Kurdî li xwe kiriye we dinya ra kir we tiştik nema hûn ser neştexilîn û hero yanî ême em bi dêrya re ne em bi hema bi ehlê hema re ne bi ehlê Helebê re ne. Manatu hûn derewîn in. Hûn naxwazin bigên helkê. Tu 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 niha dibêjî yên ku êrîşî te kirine ser bi nîzamê ne, ser bi hikûmeta demkî ne? Çilo? Ên ku îşev êrîşî te kirin, tu birîndar kirin, ev ser bi nîzamê ve ne tu dibêjî, ser bi hikûmeta niha ve ne? Berê ê wan e ji ber ev yanî ev şixulê du meha carê wê her di do bên devê derî bisekinin ez dirim mekteba xwe û ez têm ez diktibînim bes îro yanî min gelek tişt ez diştexilim ez ştexilîm ser mesela yanî gava dor mehkê hidûdê Sûrî vekirî hiştin evqa mesûl û ê mucrim û giş Dihiştin derkevin Sûrî û ana tên va xelkê biçûk digirin. Wezîrê Edil diziya kir û evqa xelk ê Sêdnaya û bi jina Beşar el Esed re kar kir, bi wan rûnişt û ew derxistin ji derve. Aciz bûn, ştexaliyê min te'del wa hat. Fe ev her du ez ji mala xwe derketim. Bi hevala xwe re ez çûm giz nêzîkî mala min stûdyo heye ez sûretkî bigirim ji bo vîza min dawa ki ji min re hatî ji Rûsya re. Heya min sûret girt ez derketim min şareh qut kir min dî motor sekinî û du xortin. Ev her du xort ez carê wa li devê derî dibînim yanî ana gi ew bixwazin wezîrê daxiliyê bo la ê edil bi Bixwazin karin û ew zanin wa ew şandiyê ji ber ez wan nas dikim bi Idlibî Yanî tu êrîşkaran nas dikî. Ev kesên ku êrîş kirin tu va te ew dîtibûn berê tu van nas dikî. Ez wan nas dikim ez ji wan ji nav hezarî nas dikim. Ştexaliyê ji min gotin ino Perwîn Îbrahîm zimanê te gelkî dirêj e û îşê te ji ne nas ketiye û ne ji xeyrî wê ketiye. Îro em hatine em bes em tehdîd kê bidin te bes derbigdimê te bidin girtin. Û qusûra me efû bik xeberin jî dan go hûn Kurd bênamûs in em Kurdkî nahêlin û Mezlûm Ebdê nabi tiştik û nagêvir mirabû dor 10 hebal dora me hebûn yek devê xwe venekir min go şihata Kurda ji we çêtir im û hûn Ereb we go em ê herin Swêda em qehwê ve naxwin heya derkevin ehlê Swêda Ana harin yani efwan qusura em efû bikin min got harin Başa Perwîn xanim. Tişkî pîs vexwin. Temaş. Erê. Em binêrin. Tu dibêjî tu wan nas dikî. Tu dibêjî ku tu wan nas dikî. Di nava di nava ser bi hêzekê ne di nava asayişê ne di nava kîjan hêzê de ne ew kes e yan. Kincên wan çawa bûn? Kincên asayî bûn? Bes êwana êwana em in am in em nizanin. Yanî heta gava ez çûm misteşfê jî qitbe ji mir çêkirin hatin go em ê debtê çêkin min got hûn ê debta çi çêkin? Duh bû we du xortê dirzî ne nû zewicîn we ser motor ew kuştin min got hûn ê ser motora siwarên hûn ê xelkê bidin kuştin û em ê bên debta vekin. Min got heqê Kurda em ê ji çavê we derxin. Û ez îro ro Ev ji kîjan gotina te nerehet bûn? Te behsa pirsa Kurda kiribû yan tu li ser mijareke din axivîbû li ser pirsên weke te gotî belkî gendeliyê yan çi? Li ser çi eciz bûbûn ew? Ew bi rastî mesela wa siyasî ye. Ewel şî min hizba xwe dîs min partiya xwe min beyan derxist ino em ê bisekinin ser heme extaa û ev me em ştexilîn ser extaê hikûmetê. Me got ser mesela întîxabata Beşar el Esed wilo nekir. Beşar el Esed sindoq çê dikirin û û û dizewirandin. Ema êwe hûn hatine hûn ê hûn ê wek dibêje ge hûn ê hukmekî li Sûrî hûn dixwazin dewletkê çêkin ne bi vî rengî, ne bi vî destûrî. Serokê Sûrî ê merhela întîqalî Sûrî giş di bin destê wî de ye. Te ev gotin kê? Te ev gotin te ev gotin pêşberî kê kirin? Kî li vê derê bû? Em em ke partiya em ji gişar dibêjin. Em ewel şî me beyan derxist û em ser wa diştexilin di sefha hizb de û em wa dibînin. Em ji war dibêjin. Em mesûlê wa dibînin. Yanî em extaê wa gişî dibêjin bes ew aciz in ino hizbik siyasî çima hîn mewcûd e û diştexile. Û mesela Qesed bi rastî em ser gelkî man sekinî ji ber hinek eşair hene li vê dekê. Ev eşair bi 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 Kurda re ne wek Şêx Newaf el Milhim, ev ê Himsê ez dirim em diştexilin wilo. Ew naxwazin tişkî bikin û bi Xwedê derewa dikin li Qesed û nekarin fîdraliyê bidin û Tirkî li pişta wa ye. Tirkî nahêle tiştik bigê. Muxaberatê Tirkî li Four Season in, muxaberatê Brîtanî li Damaroz in. Ewana ebd memûr in. Em em ana tirsik me heye û ino ew bi xwe bi xwe pevkevin ji ber ana ser wek dibêje pera pev dikevin û em dirin û tên em diştexilin. Niha tu dê tu dê pirsa xwe bibey ku derê cihek heye dadgehek heye cihek heye ku tu biçî Giliyekî lê tomar bikî, tu biçî şikayetekê bikî. Erê taban hizb wê îro beyanê derxîne em ê ji serokê merhela întîqalî Ehmed Şerع bişînin û wezîrê daxiliya wa û wezîrê edil û em ê ji mekteba Bêderson bişînin û em ê wek dibênamakê û recakê bişînin ji General Mezlûm Ebdê û ji Serok Mesûd El Berezanî. Divê ez keçike Kurd xem tune te'da li min kirin serê min şikenandin ne xema min e. Keçê me yî Kurd rihê xwe li ber Kurda dane. Bes divê tişkî bikin bibin yek. Kurd ana heqê xwe ji va nestînin evana. Evana heqê Kurdan nadin wan. Ev hîn ji nîzamê berê pîstin in. Belê, gelek spas Sekretera Giştî ya Partiya Avakirin û Guhertinê ya Ciwanan Birêz Perwîn Îbrahîm ji Şamê ve tu bi me re bûyî.